Em ê behsa zemanê Îmamê Umer kî radiyallahu anhu xelîfê ummetê yê di duwê ye. Îmamê Umer xweya edaletê bî tê wê nav û deng da heta îro jî 1400 qusîr sal e em bêjîn Îmamê Umer edalet tê bîra mirov. Zemanê wî de şerek çêdibitin, navê wî şerî dibitin tarîxa Îslamê de şerê Yermûkê. Dibi şerê Yermûkê. Misliman çine vî şerî, vî şerî de serferaz derdikevin stînine yanî vî şerê he. Zidvirin tên cihê xwe. Îmamê Umer serê wa ye, xelîfe ye, dewlet başxaniye yanî wa lêk vedikitin. Wê xenîmetê wa lêk vedikitin ji pênca êk jî ya dewletê ya xizîna dewletê ye. Yên dîtir yên ketîn wî şerî de din wa sehabî ya. Xeyrî wê din yê şehîd a, din yê xazî ya ku lê lêk vedikitin. Lê belê min vê xenîmetê de tişta engelik dixweyê qumaş e. Qumaşê ji xwe re bikin cilig e. Îmamê Umer radiyallahu anhu em bêjî her kê êkê ji wa evên ketî şerî metregê vî qumaşê he diwa. Her kê êkê metregê diwa metregê digihê wî jî. Piştî vê xenîmetê ditin zilvirine cih xwe. Medîna Munawwir de mizgefta Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem li wê dê xutbegê didin. Xutbegê di Mislimana. Dibêjitin gelê Mislimana îtaata me bikin, gotina ez bêje hewa teslîm bibin. Yanî gotina me ya Xweda û Pêxember e divê hîn teslîm bibîn. Ji wê dê re sehabî gerand bi ser xwe dibêje ya Umer ne em ya te dikîn ne em îtaeta te dikîne dibêjitin. Welê şîddetê hadir bi ser xwe vê gotina he dibêje Îmamê Umer radiyallahu anhu. Îmamê Umer xelîfe ye. Dewlet reîsî em bêjîn. Başxonê we ye. Ji wî bi bastir nîne te. Ema ser mînberê sekinî sabir kir. Îşaret kir wî zalamî, wî sehabî. Got te çima we got. Tu çima îtaeta min nakî? Got na ez bêjim tu pê emrê min naçî. Got ya Umer, got em ji wî şerî hatîn, te xenîmet lêk vekir, lê belê Ew qumaşê te dayî me, te kêm dawe me, te zêde ji xwe re biriye. Vekê ji ber êkê ji me ji wî qumaşî nînitin, ev e îro ew qumaşê li ber te tê ser mînberê xutbê didî. Te çima zêde ji xwe re biriye? Vekê. Îslam ev e. Îslamiyet ev e yanî. Dibê tu bi karî pirsa jê bikî. Vî sehabî gura Quran û hedîsê çû rihê Hazretî Ömer radiyallahu anhu. Çawa te ji xwe re zêde biriye? Gerek te edaletî bî dibêjî. Netirso, fihêt nekir. Ne ku ez bêjî yê min kujit. Dikare bikujit. Ema mecbûr e pê îtaata Xwedê û Pêxember dikitin. Tu çima zêde ji xwe re dibî ya Umer? Hûrê cewab dagir. Îmamê Umer radiyallahu anhu sekinî got kanê Abdullah. Abdullah bîn Ömer radiyallahu anhu Abdullahê kurê Îmamê Ömer radiyallahu anhu behsa kurê xwe kir kanê Abdullah. Abdullah rabî ser xwe belê ez. Abdullah ka jê re bêje got. Ji wî re bêje çi mesela vî cilgî ye. Abdullah İbni Ömer radiyallahu anhu rabî ser xwe got filan kes ez jî ketim wê şerî de. Metrege ev bêje giha min jî ji wî qumaşî, yekî giha boy min jî. Min vekirê ne ez dikare wergirim ne ew dikare wergirit. Wey gotina hewe. Lê min metra xwe da boy xwe, min got ya ba tu ji xwe re bike cilik, tu wergire. Min ya xwe da wekê boy min zêde nebiriye. Ca ças behî. Dikare cabê nedin. Ema cab da. Wî êdî jî cesaret kir, pirs kir. İslamiyet ev e yanî. Rênij cihê xwe Abdullah ew êdî sehabê êdî rabî ser xwe. Got ya Umer, ya xelîfe, em ê gotina tu bêjîn, îtaat kîn. Emrê te ser serê me, ser çavê me em bêjîn. Dîsa hat cihê xwe. Ma ser çi ev bû? Îro em nikarîn kurê me, keça me saet dozdehê şev tê malê, em nika bêje keça xwe bê sitar, serqût, bê pantora, keça min tu ji kî ve tê saet dozdehê şevê tu ji kî ve tê? Em nika hesabî jê bixwazin. Lê îslamiyet bêje ten hesabî ji xelîfî jî bixwaze, ji başqanî jî bixwaze, ji serê xwe jî bixwaze. Em îro nika bêjin kurê xwe serxweş e, saet êkê şev tu tê malê tu çima hû dikî? Em nika hesabî jê bixwazîn. Em nika hesabî jê bixwazîn. Tişta xerîb ev e. Lê îslamiyet nevê nabêje ten. Îslamiyet bêje hesabî bixwaze. Xwesê tu bikarî, ela taqet, tişta ji mirov bê. Tişta ji mirov neyê Xwedê mirov nagire. Îro em taxivîn, xelk dibêje çima hîn dibêjin. Ma ji xeynî hewa çi kes dî ne biaxivitin. Hey tu neaxivî, hey ez neaxivim, yê dî neaxivin, xwe kî axivitin? Kî yê bêjit? Însanê misliman dibê mêrbaş bitin, dibê tekê salama bitin. Ne ku welê beredayî bitin. Nikaritin hesabî ji kura xwe, keça xwe bixwazitin. Ema wekî ya Îmamê Umer radiyallahu anhu xelîfe xwe ya edaletê çawa ecabê ditin. Çawa berda radibine. Îslamiyet ev e. Mislimanetî ev e. Ne ew e hema mirov mala xwe derê ji rojê 5000 zikir bikitin. Cîranê mirov kafir e. Min çi îş bê? Nabitin. Xwedê Teala me rast û dirûst bikitin. Me bera însanê rast û dirûst bînî înşallah. Kînê, nefretê, irqçîtiyê, hesediyê zanişt me rakitin, me bikir mislimanê baş yên her derî xwe yê edaletê ji edaleta xwe şaş nebitin. Xwedê Teala nehêle em şaş bibîn. Çi sixintî, çi qûn û hebitin, em vekîn Quran û hedîsê, Quran û hedîs ji me re lazim e, gotinê xelkê ji me re ne lazim in.